Temaşevanên hêja êvara we bi xêr bê û bi xêr hatin programa me bernama me Têrî Sîmir. Mêvanê min ê îşev kekê me Mesûd Tek e, Mesûd Yek. Kek Mesûd serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ye û ji zû de, ji gelekî zû de di navê partiyê de ye û xebatekî gelek rêkûpêk li gora xwe, li gora rewşê Kurda heta niha vê partiyê kiriye. îşev ez ê mêvanê xwe re li ser siyaseta ziman bipeyivim. Berê jî kekê Mustafa Özçelik serokê Pakê, serokê giştiyê Pakê min li ser vê meselê peyivî bû. Vê carê dor a kekê me Mesûd Tek e û em ê wilo dewam bikin. Yani em dixwazin got ew partiyê me Kurda êgo serok bin, êgo alîkar bin, yani qadrê jor siyaseta zimanê Kurdî derxînin pêş. Ji ber vê yekê ez ê îşev yani mêvanê me kekê min Mesûd Tek e û bi Mesûd re ez ê kek Mesûd re ez ê sohbetekê bikim. Ne em ê wilo zêde ne resmî bin, yani ew jî naxwaze û ez jî naxwazim. Em dixwazin wek du hevala, wek destbiraka, wek du kesê got yani hej welatê xwe û zimanê xwe dikê em ê bipeyivin. Ja baş e ez pêşî xêratinê kek Mesûd bidim. Kekê Mesûd, tu bi xêr hatî programa me. Sersera serçava, serserê min serçavê me. Spas canavê te dikim. İnşallah em bi hev re başim, spas. İnşallah em bi hev re bernameyekî rêkîpek çêkin da ku dilê binerên te bin. Bînerê min û te wilo bêjin ême heman e bîner ê me ne erê û hezkiriyê zimanin êgol me temaşe dikin bêtir hezkiriyê zimanê Kurdî ne, hezkiriyê welatê xwe ne, kesê got helwesta we zelal e, yani kesê em bêjin xwedî hêşmendî ne êgol me temaşe dikin. Ji ber wê yekê ez naxwazim wilo zêde wilo resmî, yani terî ew resmiyetek nav min û te hebe ji ber got em hevalê hevin, em gelek carî bi hev re dikevin civîna, bi hev re sohbeta dikin. Yani ji ber got televizyonê de ez naxwazim wê atmosfera dostane hevaltî xerab bibe û em tenê wilo resmî bibin. Ne, bawer nakim ciyê wê nabe. Belê keko, ez niha ji birayê xwe bipirsim. Ez bêjim bi dîtina te rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê. Belê. Rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê çawa ye li gora te? Yani gora dîtina te, li gora dîtina te rewşa zimanê Kurdî çawa ye? Belê. Vallahi keko ez dixwazim tiştekî bêjim. Sala heftê wexta wexta dengê min tê? Dengê te qut dibe carna. Carna qut dibe. Eger tu zêde xwe neleqîn ez bawer belkî ji wê jî be. Bila. Wexta teze ez hatime Diyarbekirê li Sûkê Diyarbekirê hinek dikandar ku bizanin tu Kurdî û Kurdî qise nakî hinek dikandar tiştmiş net proteştera. Sala heftê, wexta hefteyê bû. Lê vê gavê mixabin bi vî şeklî nemaye. Li bazarê mixabin Piranî Tirkî xeber didin ku zimanê ku li bazarê xebitandin, zimanê ku li bazarê neyê qise kirin, bêguman ev ziman ber vê lawaziyê ve diçitin. Mixabin xeterekî, metirsiyekî li pêşiya zimanê Kurdî lê Diyarbekirê heye. Lê ez zû diçime Elazığê, Xarpêtê. Lê Xarpêtê wexta ku min li Xarpêtê dixwand, min liseyê li vê derê dixwand, li vê derê Kurdî axivêr gelekî kêm bû. Yani ez rastî nehatim rastî. Lê vê axirî wexta ku ez çûm bazar ku destê Kurda da ye, destê Kurdê zaza da heye, piraniya wan zazakî da axivin. Bawer ke em ê zazakî da axaftiyan. Ev jî bêguman dilê min dike. Yani
Le Diyarbakır tişteki Diyarbakır çed. Ben az baksa pazar edikim. Baksa nav male nakim. Baksa nav gunda nakim. Baksa pazar edikim. Evet tiştekum le Diyarbakır kir mukhaben az çeki berxo ketim. Mukayese sala hafte vakta mukayese sala hafte edikim. Le tiştek men Elazığ edet براستی دلمن کیف خواهش بود یعنی زمان کردی اگر ام قصه نکن اگر ام به ننویسن اگر ام به کلام خود به نویسن اگر ام شین شایی خود به زمان کردی نکن بگمان زمان وکی جانlı بره وکی مروه بر به لوازی دیچه و بر به جی بین چونه دیچه جی تنابونه دیچه از هیویدارم partinin siyasi çi kesin serbxoyi li evindar û aşkı zamanı Kurdine û çi rexistinin sivil demokrat û veje bahevra dest xwe bidine ku ev Kurdî peşiya xater kulli peşiya Kurdiye ya xater kulli ser zamanı Kurdiye em bikarin ev xaterî piçekî bibine aliyekî beguman naha hinek kes ku eger kesekî bêje vallahi eger devletî Kurdî nebitin zaman her nav ev de nav xaterê de belli ev rast e ev rast e yani xazime devleteke waya xazime keya kehebaya xazî zimanê me Kurdî li Kurdistana Bakur bibaya zimanekî fermî bibaya zimanekî xwandin û nivîsandinê li hemî warên perwerdeyî de bahataya bikar anîn li dezgehên devletê de bahataya bikar anîn hingî dibe ku me ev tişte bas nekire li belê me devlet nîne vêgavê me tenê devlet nîne siyaseteka asimilasyonîst û bêhempa jî li ser vekî xaterekî li ser zimanê Kurdî heye û devlet her ro bi hemî imkanatê xwe ve bi hemî hêz û taqetê xwe ve ew mesela devletê em ê dûra bên ser te destpêka axaftina xwe te tiştê pir baş anîn ziman yanî li El Ezîzê wexta got Kurdê me dimilî ya jî em bêjin zaza xwedî zimanê xwe derkevin ez nizanim mesela ew li derdora mesela Xerpêtê derdora El Ezîzê em bêjin Dêrsimê Ezirganê û gelek deve Bîngolê filan li wir jî gelo ew zazayê me em gelek carî mesela piçekî gazna ji wa dikirin bêjin terî xwedî ziman dernakevin Tirkî diaxivin ya jî ew kurmanc ew helwesta El Ezîzê tu li deverê dijî dibîne gelo ya rastî van salên da ez neçûme Bingolê ez çûme Dêrsimê lê Dêrsimê sist e mixabin sist e lê Dêrsimê sist e lê ya rastî neçûme Bingolê li derheqê Bingolê de derbareyê Bingolê de ez nikarim tiştekî bêjim li berê de ez dizanim Bingolî xudanê zimanê xwe ne xudan li derdkevin her tim eger tu kesekê batana behev zazakê qise dikirin ev tiştekî baş e ez hêvîdarim ev halwestê wan ev xudan li derketina wan her berdewam dibe zanî ku yani hem Bingol û hem Dêrsim ji alî hereketê kurdewarî de gelek xurtin yani bi rastî jî mesela Bingol ji berê de ez xwe zanim gelek dost û hevalê me hene tu ê te jî ê me jî û Dêrsim jî wiha ye lê çima alî yani hem hişmendiya wayî siyasî pir xurt e bes di mesela ziman de û li wegu ez nizanim qelsîk heye ji ber çi ye gelo yani dîtina te çima wilo ye ji bo çi wilo ye her vekî me got yani ez nikarim li ser Bingolê tişte bêjim ev tiştek ez bêjim dibe ku manipüle be dibe ku nerast be lê
Dikarim li ser Dêrsimê hinek tişta bêjim ji ber ku ez têda jiya me û zaroktiya min têda derbas bê. Yek li van sedama ev e ku ev tirs û ev xofê ku li sala 38 ve maye. Ev her gelekî ev bû yani li ser ême gelekî tesirê vê hebû. Bo nimune em vexta em zarok bûn ji gunda da rûdiniştin êvara her basa qetliyamê bû, basa qirkirinê bû, basa sirgînê bû, basa kuştin û birinê bû û lê bi zimanê xwe yani ne bi Tirkî ne bi ev bi zimanê xwe bas dikirin. Lê sibê ku vexta em ratibûn em diçûne mektebê diya me bavê me û mezinê me ji me re digotin aman ha aman ev tiştê ku me şevê bas kiriye nabe ku nabe hûn lê derveyî basa wa tişta bikin nabe ku nabe hûn derveyî bilî Tirkî hûn ê xeber din. Ji ber çi tirsa wan ev bi xwe tirsiya bûn bi xwe gelekî teda dîtibûn û nedixwastin me jî em jî tedayî bi vî şeklî tedayî bibînin. Bêguman ev yekek li hoyê psikolojikî ye ku li ser Dêrsimîya tesir kiriye. Lê bi xweşiya we ez dibînim ku ev Dêrsimîya jî hêdî hêdî xudanê zimanê xwe xudanê leşçeyê xwe derdkevin û dît ku gelekî Dêrsimî li civîna vateyê de beşdar dibin, akademisyen hene ku li ser zaraveyî zazakî karê xebatê dikin, gelekî ronaqbîr û nivîskar heye ku bi zazakî dinivîsînin, bi dewoke Dêrsimî dinivîsînin û berhemê folklorîkî ya Dêrsimî berhev dikin, top dikin, ana arşiv dikin, diparêzin ev tişta bêguman bo pêşerojê heviya min û heviya hemû welatperver û kurdperverên Dêrsimîya jî xweş dike û ev ku li ser ême farz e ez bawer dikim em piştgiriya wan tişta bikin. Bêguman çima Dêrsimî middetekî zimanê xwe qise nekiriye û piranî Tirkî xeber daye ev cî lêkolînê ye. Em ê evê bêlên ji bo pispor e bila pispor ev tişta lêkolînê bikin. Lê evê ku niha em dibînin tiştê baş tête kirinê em ê piştgiriya vê tiştê bikin. Yani bera galet neyfêm kirin Dêrsim gelek qadroyê hêja di nav hereketa Kurdî derxistine. Ev bêşik e El Aziz wilo ye, Ewir wilo ye, Bingol wilo ye. Yani mesela me ne ew mesela ev prosesa go ziman. Çima mesela dikeve xala siya û çara û pênca. Em îro di nero wego tegava dî qala Diyarbekir jî kir. Derî mesela bêjin em tenê qala Diyarbekir dikin lê bawer bik bajarê me dî jî hêdî ber bi wê ez bêjim şikestinê de diçin. Dizanê ziman û helwestê zimanî lawaz dibin. Ji ber wê jî mesela ew sala go 2018 go cenabê te jî di nav de bû havîn bû belkî tê bîra te mel civînekê xwe de a İttifaqa Kurdistanî me biryar da go em platforma ziman ave bikin. Tu yek ji we hevala ye go înisiyatîv girt yanî. Ji ber wê jî yanî ew hewcedarî çêbû go em bi hev re gav babêjin newlo zimanê me zimanê me ye çi kurmancî be çi İcacweyekê li gor te hewcedariya got em bikin çi ye yani gerek em çi bikin mesela duwarê ziman de duwarê her du lehça de em çi bikin baş e eger izna te ve pêş ku behsa vê tiştê bikim ez dixwazim tiştê dî jî pêşkêşî cana wê te bikim. Niha lê Kurdistana Başûr, lê Kurdistana Rojhilat heta Kurdistana Rojava jî eger du Kurd bêne bahev ji bo wan şerm e ku Arabî yan Farsçe qise bikin. Lê Kurdemeyê Bakur wanîne. Kurdemeyê Bakur niha wisa namaye lê berê gelek Kurd hebû ku ji zimanê xwe fêdî dikir, ji zimanê xwe şerm dikir ku bi zimanê xwe Kurdî diaxive.
باور دکم او جی یکلی سدم سوسیولوژی و پسیکولوژی کم خدمت به siyaset asimilasyona devlet Türkiye'ye. Beguman kari devleti devir de gelekeye ujera goti eğer Türkiye haber vide tını kari le medrese serkevi eğer Türkiye haber vide tını kari bebe karmen tını kari bebe mizanın mamosta tını kari bebe merve devlet yani memur devlet. Ama hemi buna sedem ve yekiku siyaset asimilasyonista ya devlet Türkiye Kurdistan'a bakur tesrihu zedetir dayne. Le ama den esere mesele ki cana bete baskir. Beguman vakta kume kar xabat kir ku platforma zamanı Kurdi pek beğenin me kareki heja kir me kareki hem ahenk kir. Beguman henek meseleyi de nakoki hevince ev tişteki normal tişteki tabiye. Her şey ku kare havbeş evitin tişteki tabiye ku bir boçun bir bari cevaz evin nakoki evin le girin kave ku em noktayı havbeş de bana serhef. Me evi çekir konferans çekir konferansa da az vardı ki se grup pekat ev grup şu naxuda nikaş kir o hat paşa hatın her grup yani der netice hem geçtiğine netice ku mebalav ki daviya konferans ejime belav kir o me zamanı kurdu zaman platforma zamanı kurdu ki pek ani o me dest bekavati kir. Hatta vra tişteki başa tişteki servelendiye beguman amji servelendin ku eğer kim jibe beş mecid ve xabate de heye le de bizanın jiber sedemin siyasi yani az rasti vejim jiber sedemin siyasi ev kar xabat emer ki kim bu yani Ali mesela Ali Ronak Bira Ali Dezgeyn zaman Ali Dezgeyn edebiyatı tede kim bu yani tane ya platform pekatı bu şu partiyen siyasi beguman yekekli kari sereki partiyen siyasi le Kurdistan'a bakur parastın o peşveberin zamanı Kurdiye du zurufe İro'da geleki giringe kareki valat perveri geleki bengehine o kareki serekiye le deveci bir nekin zamanı hemi kurdaya zamanı malaya zamanı karkera zamanı gundiye zamanı zaroke zamanı dayka zamanı bave zamanı kalu bire o zamanı ronak bireye zamanı hünermendeye zamanı neviskareye ve avanaj teda baataya ve evde cebi girtaya hem çilli Türkiye hem çilli dervayı valat fark naketin cem bername cevabı tu çetir dizani yani me konferans çekira teki tişiş bire xorbejim yani naha mesele teri gelek deveradı vek gazineki vek raxneyeki vek biranînekê ji mer tê gotin di platformê de dibêje çima insanê serbixwe insanê got mesela bir saziyê sivîl ve got kerem kir çima nav we de tunene ez bawerim êgo ha dibêjin belkî hayê wa jî tune bê me çi qase înisiyatîv girtin ji bo em rewşenbîra jî bikişînin nav xwe ji bo em saziya jî bikişînin nav xwe ji oda bazirganiya Diyarbakır bigir hatta sendikayê perwerdê hatta akademisyen me çiqa helwest da wego gava dîj de kerem kir tiştek heye hinek hesabın hene hesabın belki şahsî bin belki biçûk bin belki tırs bê ez nizanim yani ê me ji alî xwe de me gelkî hewl da bi rastî jî bo em xwe berfirehtir bikin yani mesela bêjin partiyê siyasî got nedam me de bûn em çûn cem wa jî kekê Mesûd cem wa jî belê em çûn yani em çi qase
ber wageriyan min ev zamanê me hemaye wego te kerem kir gelekî baş te xweşik anî ziman yani ev zamanê me hemaye em gerek bi hev re bikin yani ew cemidandinek di nêvena Kurdê Bakur de heye ew cemidandin ez nizanîm sebebê wê çi ne tu ji me bêtir zanî tu nav siyasetê de maye me dilê hev hiştiye me hevdû aciz kiriye ez nizanîm yani gelek sebeb hene ez naxwazim yekûyek wana bejmêrim bes bawer bik îro jî wexta got ew daxwazê got niha te gotin cenabê te gotin got bêjin yani em atmosfer bibînin hema pandemî rabe em ê carek dijî formatek dî bidin xwe em ê dîsa banwakin bes got neyên jî em çi bikin yani ego merebûn min kek mesûd ego merebûn wexta me damezran mesela bêjin hevalê HDP û DDP piştî demekê çûn tora zimana vekirin niha piştî wa 6 meha salekê ca ê mey dî mesela ew ê got pêşengiya hereketa azadî dikirin hinek ji wa û hinek kesê dî mesela çûn ca hez Kurda vekirin yani ez wê dixwazim ji te re bêjim ev psîkolojiya perçebûnê ku mero xweş hev cê bike û wek ez ku zanim yani terî ew di biyolojî de amî peye û hicre gelekî perçe dibin yani ev çi fêda me tê heye mesela çi fêda zimanê me tê heye çi fêda em bêjin doza me siyasî tê heye yani cenabê te gelek salî ez zanim got te xebat kiriye û xebat gelekî fedakarî te xebat kiriye yani li gora te çi ye sebebê vêna çima em dixwazin nev hev re Keko yani em bêne ser tiştekî berçav ew ê ku te canavê te bas kir me platforma Zimanê Kurdî anî û me dest bi xebatê kir lê me dît hevalên derdorên HDP û BDP çûn tora zimanê pêkanîn bo çi yani çima xwe ev têda ne me têda ne eger pêşniyarê wan hevaya eger tiştekî wan gotina wan hevaya dikaribûn bêne binên platformê de ev meselê niqaş bikin û eger tiştekî serxêrê doza Kurdî bitin serxêrê zimanê Kurdî bitin em çima bêjin na yani em jî dixwazin nav me debûn hîn jî îro jî endamê platformê hinge navaş platformine yani ev dixwazin zimanê Kurdî pêşve biçin em jî dixwazin zimanê Kurdî ji bona vê yekê jî lê tişt heye ku yani ev bîrû baweriya min e ev çi dibêjin mixabin xusûsiyetê hinek heval heye hinek aliyên siyasî ye ku eger tiştê ku bi tamamî li ber destê wan de nebitin tiştê ku ewana bi temamî kontrollek tiştê ku saziyê ku rêxistinê ku ewana bi tamamî xwe nasepînin û nexine jer kontrolê xwe dikarin tiştê dî ava bikin ku ev bîrû boçin bawer dikim ne xizmetê doza Kurd Kurdistanê dike ne xizmetê pêşvebirina zimanê Kurdî dike ne parastina zimanê Kurdî dike ne jî parastina siyaseta Kurd Kurdistanê dike ji bona vê yekê jî mesela hevalên me ev tiştê ku pêk anîne zimanê Kurdî navê wan da Kurdî nîne çi ye parastina keltûr û zimanê navçeyî ye başa xwe yani tiştekî tabii ye ku birayê me Asûrî bo parastina zimanê xwe karê xebat Ermenî herwa û birayê me Arab herwa eger hevin Tirk herwa lê kêşeyê me derdê me cida ye derdê me Kurda cida ye ji bona vê yekê jî em baxsa ku wexta ku em dibêjin platforma Zimanê Kurdî li vir de tiştek heye me jî em jî dikaribûn bêjin parastina zimanên hemî zimanên Kurdistanê lê mesele ev e nîne ji bona vê yekê jî bi taybetî hevalên me û HDP karekî nerava kirine bi damezrandina vê tiştê ve lê dîsa cî kêfxweşiye ye ku avana dîsa li zimanê platforma Zimanê Kurdî de ne û em bavra karê xebatê dikin
لی نه اف چه بویم چتره گلو ام چاوت کارن ev meseleyi safi bikin. Yani eğer teki mesela باور بك icazet ders tişteki vejim. Eğer gor evalin HDP eğer gor evalin HDP kemasiya platman hevetin. Bula ben vejim bura ev tiş kemasiya varın ev kemasiya tişe bikin. Vejim var ev tişteme halete ev tişteme keme varın em haleti serras bikin ev tişteci em çetir bikin baştır bikin. Le usa ne kirine çune şora toreki ava kirine beguman ev tiştekine başu bu gol bir bağırıyorum. Le az veki صدق من قالك في خوشة إنشاتيف هبن وكارو خبات زيادة تربن لا أو كاري خبات بلا نبنا بدل هفدو بلا بيشي جيري هفدو بلا نبنا alternatif هفدو دبي أم ريك وصا ببينن كو أو زمان platforma zamanı Kurdi bikine tevgereki sivil ne teni siyasi tevgereki sivil hemmi alin civatı bulavent teda beşler ben diğer evci kart xaze evci vakt xaze pandemi kambaş peşiye xabat emek girtine hatta ku ev pandemi hebetin em ne karın tişteki bikin yani ne konferansat karın çekin, ne tıştedet karın çekin. Jibona ve ekici bu gor zurufa pandemi em henek tışta bekin u le deriyeme vekiri ve ku platforma zamanı kurdi ku şuha vekiriye şuha usaviye zamanı kurdi pardon platforma zamanı kurdi evê xwe bingehê xwe û rohangehê xwe berfirehtir bike û bikare ronaqbîr û nivîskar jî warin têda civêgirin. Nivîskar çima ji wan bipirsin yani çima nayîke ku yani ji hûn ji partiyên siyasî çima ji partiyên siyasî acizin. Em ji wan bipirsin. Erê em me pirsiye. Bawer bike me jî pirsiye û riya yani wexta ku em dibêjin werin nav platforma zimanê Kurdî nayê wê wateyê ku em dibêjin werin dev her tiştê xwe berdin werin nav me. Di pirsa ziman de yani bera zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê, bera zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bera saziya zimanê Kurdî ave bibe ev tiştê ku em ji dewletê dixwazin. Lê nav me de, nav Kurda de û çi xebatê ku yani pêwîst be bikin nivîskariya waye, hunermendiya waye, rojnamebaniya wan kes maneyê wî tiştî nabe. Ma em jî wexta ku cenabê te û hevalê em bêjin PKK û PDK û terî Partiya Komünîst û wexta tên ma dev ji hem tiştê xwe bernadin tên nav platformê em tenê di mesela ziman de di mesela pirsa ziman de em tên bêguman em alîkariya hevdû dikin. Îja ji birayê xwe bêjim niha mesela em bêjin va hevala em وەک te jî got em heme zanin yani û ji war hat gotin navendî jî em çûn wexta ku em çûn Enqerê jî me ji Pervîn Buldan xanim re got wî çaxê sezayî temelî bû me ji wan re got hevalê ku endamê me bûn ê ku hevalê wa bûn wa bi xwe jî got yani di nav wa jî de em nîqaş heye û em hêvî dikin çareser bibe rojekê. Baş aliyê din mesela hez Kurd hinek dîsa di nav me de ne û dîsa jî mesela em bêjin pêwendiyê wa bi hez Kurdê re çêbî ma em ne dijî hez Kurdê ne ma hez Kurd jî xem nake bes hez Kurd hetan hat tiştekî ji me cuda parastiye tiştekî ji me cuda gotiye yani tenê dibêje em dijî siyasetê ya ma siyaseta Kurdî ji bo Xwedê Teala ji bo welat ji bo nizam ez ê çi bêjim yani ma siyaseta Kurdî zimanê Kurdî bê siyaset çê dibe tu Kurdî binivîsîne sûce tu Kurdî biaxive sûce tu Kurdî stranê bêje sûce tu Kurdî siyasetê bike tu propaganda bike heya niha sûc bû ê wexta ku wilo bet nikare yani partiyê siyasî û xebata siyasî û ziman ji hev biqetîne baş e ew ê ku wilo dikin li gora te ke Mesûd li gora fikra te ew ê ku ziman û siyasetê ji hev diqetînin yani derdê wa çi ye te fêm kiriye gelo bi Xwedê me tiştekî fêm nekiriye yani bi rastî me fêm nekiriye yani ziman û
zaman û siyaset çawa tên cudakirin. Ew yani em nizanim belkî zanînê min belkî tecrübeyê min têrê vê tiştê nake. Yani min nizanim yani heta niha min nizaniye çima siyaset ji keltûr cida be, çima siyaset ziman cida be, çima siyaset ji edebiyatı cida be. Min nizaniye. Lê keko çêtir em vekî siyaset ez vekî xwe dibêjim. Gelo çima avana jî siyasetê sar bûne. Yani em mesela difikirin. Mesela em difikirin. Gelo millet çima jî siyasetê sar bû. Yani mesela problemê me ew ye. Millet ji AK Parti aciz e, ji CHP şixa aciz bû, ji CHP aciz bû. Ji hükümet aciz e, ji devlet aciz e. Lê nayê cemme, yani nayê PSK, nayê PAK, naçe PAKê, naçe CHD. Yani çima? Yani tiştek heye, na? Yani em divê kabzanin gelo me çi kemasî kiriye? Kemasiya partiyên siyasî çi ne? û kemasiya kadrın siyasî çi ne? Ku me çi kemasî kiriye ku ronak bîrê ku dixwaze ji bo zimanê Kurdî karê xebatê lê hazir nîne li gel partiyên Kurd karê xebatê bikin. Ev pirsyarê em divê lê bigerin. Yani çima wisa? Yani tenê em bêjin vallahi evana evin xirabin, evana li xwe bayîne, evana egoîstin, evana lê yani tiştekî sosyolojik heye. Mesela vê rojê hinekî ev rawest yan hinekî saziyên lêkolîner ku carobar lê Kurdistanê lê Diyarbekirê lêkolînê çêdikin tiştekî belavkirinekî gelekî balkeş e. Yani em de berpir bersivê vê tiştê bigerin. Xortên me hestê neteweyî wan gelek bilind bûye. Roj bi roj bilind dibin. Xortê Kurd hestê neteweyî lê Kurdî nizanin. Yani navê wan Zîlan e, navê wan Berxwedan e, navê wan Bandok e, navê wan Zanha ye, navê wan nizanim hemî navê wan Kurdî ye. Lê kelimeyekî Kurdî nizanin. Ev gelo ev nîne, ev problem nîne. Yani em divê ev li ser ev probleme lêkolîne çekin. Gelo ev çima wisa ye? Ha? ما نوصى جرى ام تكي مسعود من انها او خورتي قوت بحثا واتكه خبرته يعني دو كولتوركي وهذا مزن بونه اف 40 سال داوي دو كولتوري وهذا مزن بونه بو براني زمان تركي د سياسه كردي ده بو زمان سردست يعني في راستي گركم بيجن يعني د سياسه باكور كردستان ده 40 سال داوي زمان كردي سردست هدي بره قام اويتن ازنا بيجن مثلا بيجن دگلک وارده مثلا بیجن ولات درکت آزادیا ولات دود دوام کرد کتاب کردی درکت تلویزیون درکتن بس هینجی اف سردستیا زمان ترکی دبجمه برندایه yani debjme bernedaye icajuye ki telefon ameci çima oluyor ya bir problem ne keko problem ne ne hoş yani ulu az normal telefona xodigirim و hadisa çebu از yani یک جه اوه هذا دوا وقتا قلت انتي سياسي بي يعني قاعد تشتغل ما بحث كيف او برسكريكا تيه يعني راست بلكي بارتي سياسي غلطي كربن از نابجم بارتي سياسي یک جه اسكارم نها اخو فكره خوش دلشتر بيجم وك براكي وك حوالكي وك دوستكي غازو تهدو ناسكن باور بك یک جه عاجزيه خلقي جوينا جوي مثلا گو هي یک جه گو چما امن بهورنه سياست چما امن بهورنه يعني فينا غرق مرو منه امثله خل ديوار اخن ام بكن قيرين ام تشبكن داوي ده حتى جو كرد مي مثلا رجافلو انا كسا ونهاجي مثلا دي ساعتنا جم هردو بهبره تخوازن تشتكي بكن نولو كردستان التركي جي حتى جو امن بهبره بن سياسه ام سر برنامجي مينيموم لو امن بهبره بن ويقلك انسان شي عازب بن خلق يعني وين هابي خورتك ياجي انسانك بي بخوازه بارتي ميغو برانياوا خطانه تويدنه ام وابجن ام بجن يعني او وقت يقوم نبه بربن ويعادز بتشما هو نبه برنه
yani çi sebep heye ku ne bevren و düşmene hebben ve babi hep kuştiye ve çikiriye yani duy wari de tişte ku ez dibînim tişte ku ez dibim şahit yek jî ev aliyedin yani mesela bejin jber hinek pirskereke kevin jber xora bejin jber hinek pirskereke kevin yani nizanim o ku aminti jî nav mede çê nabe yani gerek çê bibe ez bixwe niha dibînim go yani mesela ama bejin platforma zaman me gelekî karekî li gora xwe karekî baş bi hev kir Xwedê bawer bike ez ê bêjim Xwedê heta niha tu pirsgirêkê cidî namede çê nebûne ji xeynî ev mesela got hevalê torê yani çûn avekirin ya jî hevalê hereketa azadî çûn nav bêjin çikê û hinek hevalê dî jî bware yani tu sebebê ku em bi hev re kar nekin tu nebû lê ez wê psikolojiyê fêm nakim ez niha cenabê te dipirsim tu siyasetmedar e tu sala tu nava îşe de yani ev çi bêbawerbûne di nav me de çima em bi hev bawer nabin tê çilo bigê mafê xwe got bi hev bawer nebî Keko yani dibêjin keçel eger dermanê xwe hebe ya holî li ser xwe dixist yani te pirserekî wisa dike ku xwe bi rastî em jî lê digerin yani kekê Şerefxan gelo em nikarin belkî em nikarin li ser doğa siyasî û yekîtiya siyasî û ittifaqa siyasî û hevkariya siyasî pêk bînin gelek sedem hene gelek problem hene her vekî canavê te jî kerem kir bê bawerî hene bê îstiqrarî hene û şêlgirî tune ye ewana hemî sedem in lê bi gor bîrî baweriya min sedemê aslî bê baweriyê ye yani ev bê bawerî li salan atiye şikandin û kes jî hewl nedaye ev bawerî pêk bîne û çê bike lê gelo em karin ziman yani em nikarin li ser zimanê bêne bahev yani çima em li ser em li ba hebin keko em li ba hebin yani elbette em li ba hevin lê derveyî me çi hene yani em bixwazin naxwazin derveyî me hene û hinek partiye hene ku ne li gel me ne dervene rast e xeber li dervene lê ewana bawer kî ewana ji min pirtir Kurdî xeber didin ji min xweştir Kurdî xeber didin kurmanciya te em bûle kurmanciya te baş e kek Mesûd el te godar bikin kurmanciya te baş tu wek baş em meselê hepkî xweştir bikin zazakî wek te wexta got kurmancîk bede û biaxive êm ji bo min şanaziye xwezî ji xêra Xwedê re me û kurmanca bi qasî gotim Kurdî kurmancî diaxive em jî zazakî me biaxiviya wê çi xweş baye İnşallah wisa lête İnşallah zimanê Kurdî azad dibe her bir lehçe pêşengê me gelek jî zaza bûn tu zanî yani pêşengê hereketa Kurdî gelek jî zaza ne gerek em jî zazakî fêr bibin yani gerek em zazakî rojane fêr bibin ne wilo bi Xwedê em li ser evê farz nekin eger hûn zazakî fêr bin çi ji wê xweştir heye lê em farz nakin yani em nabêjin bira ev pêşengî me pêşengî kiriye hûn mecbûrin zimanê zazakî jî hîn bin em nabêjin lê eger hûn kerem bikin û hîn bin jî em Mesûd bu zimanê Kurdî bû zimanê perwerdê yani her bir şagirtê Kurd zazakî jî fêr bibe wexta got bibe zimanê perwerdê lê wexta got niha wilo berawel mesela ez Mêrdînê melo tu zanî yanî ê baş li Mêrdînê zaza tune bû zaza li hemû yani parêzgeha Mêrdîn hemû zaza tune ne yê çilo yani vê dawiyê me bihîst got zazayê me jî hene yani ji ber wilo jî yani ew têkiliya me pêwendiyê me bi hev re çênebûn lê sibehê got zimanê Kurdî bû zimanê perwerdê yek Dido got siyaseta me de siyaseta Kurda de mesela bêjin kurmancî û zazakî wek hev bibin xwedî nirx bibin bi qîmet bê nivîsandin wek mesela bêjin gruba me wate gelek xebatê baş kirin heta niha em gelek ji wan hevala tî jî nas dike û ez jî nas dikim yani wexta got hêdiyê em ber bi hev dibin çima wê kurmancî zazakî nehelim çima çima em soranî fêr dibin lê çima zazakî fêr nebin mesela keko ez tiştekî bo birayê xwe bêjim kerem ki yani tiştek ku ew levşeyeke müşterek levşeyeke hewbeş sala notu dido
ev tiştekî gelek balkêşe lê hingê ji balamên kişan dibû. Notu da wexta hilbijartinê em heyeteke yan grubekî ji derwayî çûne bo Kurdistana Başûr. Yani ez bim vekî derbû Kurdekî hebû Diyarbekirê û yekî jî hebû Kurdekî hebû ya Anatolya navên bû jî Qeyserî bû. Kurdê Qeyserî bû. Em çûn mintixayê Sûrçiya mintixayê Sûrçiya ya nizanim ya mintixayê Sûrçiya li vê derê reşmal hebû reşmal hat derketibûn Zozana me got em biçin li vê derê çayekê bixwin ka bizanin milletê me çi dibêje. Bi rastî em çûn qise dikir bi zimanê xwe qise dikir bawer ke min fêm dikir ev Diyarbekirî jî fêm dikir ji vê ev Kurdê Qeyser jî fêm dikir yani Kurdiyekî wisa çi dibêjin Kurdiyekî wisa xweş Kurdiyekî wisa paqij qise dikir ku em li hemû perçeyên Kurdistanê em Kurdistanê hatibûn yek ji wan ji Kurdê me Îranê bû em ji vê hemû perçeyên Kurdistanê hatibûn lê me Kurdiya vê pîremêrê me fêm dikir ez bawer dikim rojek eger zimanê Kurdî bibe zimanê resmî bibe zimanê perwerdeyî ez bawer dikim leşçeyekî soran jî vê fêm bike û kurman jî vê fêm bike Zaza û Behtînî jî Lorî jî Gorî jî nezanim hemû ev dewek û leşçe vê fêm bikin lê divê me devlet hebe ev hevalên ku dibêjin karê siyaset çi ye li zimanê vallahi ji bo vê tiştî lazim e yani eger tu nebî devlet zimanê te zimanê te yani belê yani mesele ev ye eger tu nebî devlet eger tu nebî keyanekî çi federasyon be çi tiştê dibe ev jî bi siyasetê ve dibe yani berhemê xebata siyasetê ye ev tişta ji bona vê yekê jî em divê hevdû fêm bikin yani ew hevalên me çima jî siyaset dûr ketine em ji wan bipirsin têbigêjin çima dûr ketine em ana jî bidine fêm Kak Mesûd natikarî cigerxwîn rehbetiye cigerxwîn bê siyaset bê got siyasetê zanî dikarî cigerxwîn fêm bikî mirov dikare yani mesela bêjin bê siyaset tu dikarî Mehmed Uzun fêm bikî bê siyaset tu dikarî gelek minzûr çem ya jî gelek hevalê me got dinivîsînin ya jî malmisanê ya jî ez ê bêjim gelek hevalê got mesela yani divê merov zanîbe bi Kurdî nivîsandin zazakî kurmancî tepkî janî nivîsan ew bi xwe helwestek siyasî ye wexta got te rojname derxist û tu ji bo wê na hat mehkemekirin wexta got te du gotinê Kurdî gotin te di stran gotin te tiyatro şano te Kurdî lîst û xelkê hat tu girt û ceze da te siyaset jî kir wextê got hat da te zanib got zimanê Kurdî siyaset hayê qetate yani divê merov wê na wilo fêm bike yani ma hewce nake merov ji xwe re tişna çêke yani terî te serî de tiştekî xweş got te got xwezî keko bi xwezî merov nagê baqê kezî bi xwezî çê nabe divê praktîkê de merov gav bavêje erê yani bi xwezî ba xwezî Kurdistan çê ba xwezî Kurdistanek ser bi xwe çê ba ma kî naxwaze heçê naxwaze bere herê xwe çiyayê bagokê werkir nebo mesele ne ew mesele em çi qasî rêl ber wî tiştî vetkin pirsa ziman jî yek ji vaye ji xwe got ziman pirsa axê de û pirsa ziman de tu ne zelal be ma te çi de zelal be netewayetî çi ye ma Mane bir zaman o axte merû zelal be ji ber wê yekê jî ev mesela siyasî ye îca ez kêfxweşim got bû mêvanê me ez nizanim tişkî tey got bêje ma belkî kekê Mesûd me behsa navê çi roja welat nekir yek ji rojnamê me pêşî got xebat warê zimanê Kurdî dikir bi rastî roja welat bû yani divê merov ew xebatê got berî jî hatine kirin heger
هەگەر وڵات بێ ئازادیا وڵات بێ هەگەر ڕۆژا وڵات بێ هەگەر تیرێژ بێ هەگەر نودەم بێ هەگەر چی کۆبارێ مەی بەرێ و کتێبێ گو کوردی هاتن نویساندن بەرە خودی وا دەرنەکەوێ یعنی کەداوە خودی دەرنەکەوێ ئەس باوەرم ئەم نکارن پێشتەجی هەرن ji ber wê jî gerek em ew kesê ku rojnamegeriya Kurdî de zimanê Kurdî kovar derxistin kitêb nivîsandin helbest nivîsandin mesele cigerxwîn ma yanî îro kî karê yani ya Celadet Bedirxan ya cigerxwîn ya jî Osman Sebrî ya jî gelek insanê dî yani wexta gotu dua bir neyne û tu xwedî kedawa dernekevê ma tî çi bû ciyê Kurdayetiya gotu xwedî kedawa dernekevê û hemî jî siyasî bû belê yani ji pîramer bîgir خودê ez dixwazim ev tişta bêjim yani ziman û edebiyatê vêjeyê Kurdî vekî çameke eger neval vekî nevalin ku ber bi çemê ve der alo belê deng tê eger çıqa bi çemê ve berekin çem ji aqas awê çemê ji boş dibe aqas ji bijoş dibe em divê her wekî te jî got em rêz lê pîramer bigrin em rêz lê Alaaddin Secadî bigrin em rêz lê Cigerxwîn mamoste Hêmin mamoste Hêjar Mehmet Uzun Kemal Burxay Salim Gemîcî û Endüstriya Kurdî Federasyona Kurdî Komkar her tîroj tirêj her kesek ku kevirêkî li ser kevirê daniye di varê zimanê Kurdî da ciyê rêz û ihtiramê ye û em divê ji wan re spasguzar bin eger zimanê Kurdî eger gehişti be îro û her li ser pêma heye bêguman li sayeyê serî van kar û xebatan heye saeta te xweş ez nizanim tiştê dawî tu xwazê bêjî hebe wext heye mala te ava saeta we xweş gelek spas ji bo Çarpel Medya mala wan ava û serkeftinê te û Çarpel Medya dixwazim ez spas te bikim kak Mesûd ji xwe dostê hevin em hevalê hevin em hevdû baş nas dikin ji vîna de em bavin ez yani kêfxweşim gotibû mêvanê me wala tu ne mêvan tu xwediyê programê ye em cana bi xelet bê mêvan yani em ne mêvanin em hevalê hevin em hevalê hebikî dengê te qut dibe wilo wego înterneta te zêde nebaşe îca bifikire til Almanyaya û el welatim el Kurdistanê me amit tiştek pê nayê û li Almanya navê çi ye çika te xera dibe navê çi erê înterneta te baş dünya bermexlûk bûye lo me hevdû guherdiye xemak da baş gelek spas memnun Malatava serserim serçavê min temaşevanên hêja mêvanê me hevalê me destbirakê me îşev kekê Mesûd tek bû Mesûd wego diyar e wego xuyaye serokê giştiyê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ye ew jî duwarê xwe de di partiya xwe jî de û wekî dijî xebat ji bo zimanê Kurdî dikin yek ji damezrînerê platformê ne ji roja pêşî de di nav de ne kek Mesûd bi aktif destpêkê jî de aktif xwest got ev vê platformê ave bikin û heta baş tê bîra me wî jî û kek Mustefa jî û kek Sertac jî û Ayetullah jî û hevalê me dijî yani wezîfa pêşî dan me got tu programekê ji mer çêk wa camêra program me çêkir û em ser wê programî dimeşin û em bi xebata hevdû jî bawer bikin tu pirsgirêk nav me de çê nebûye tiştekê çûçik şexsî viyalî li her derê çê dibin lê yanî ji bo xebata ziman me tu pirsgirêk û asteng ser dernexistine gerek xebata ziman jî bi vî hawayî bibe kî Tirkiye wî çi hebe kî karibê çi bike wego kek Mesûd jî got kî kevirekî denê ser kevirekî ser çava ser sera bera tevlî xebata ziman bibin û li bendî platformê tenê nemînin hûn li ku bin hûn li kwî de bin li diaspora bin li metropola bin li welat bin li ku bin duwarê xwe de xebata ziman bikin hûn bên nav platformê jî û nav platformê jî de bin
belki betir bireyxistini و piçekî de astekî bilindtir de em karibin wê siyasetê bikin yana herkes azade bu warê xwe de ciyê gotê de ye ji bo ziman xebatê bike. Va gotina ez dixwazim ji kak Mesûd re bêjim bi xatirê te spas û ji bo temaşevanan şev xweş. Belê spas ji bo temaşevanan jî hetan haj bo me gudarî kir heta programek dî a têrê Sîmir hûn bimînin xêr û xweşiyê. Xatirê we.